Ji ekranên Rojava TV demjimêr 11 nîvro dema xweş be bînerên Rojava TV xelekeke nû ji bernameya Şopîner em li pêşberî we ne. Derbarî buhabûna her du madeyên bingehîn yên sûtemeniyê benzîn û mazot, şopandina me wek kanala Rojava TV berdewam e derbarî nerazîbûnên gel ku piştî biryar ji aliyê hikûmeta Şamê ya demkî derket. Îro di mijarên xwe de em ê bajarê Amûdê û Hesekê bişopînin bê Mijara va her du madeyên bingehîn çiqasî bandor li jiyana gel kiriye. Di mijareke din de bi sponseriya Meclisa Jin a Sûriyeyê ku pêşangeheke tê lidarxistin. Di mijareke din de piştî ku dibistan bi dawî bûn, Hîlala Zêrîn perwerdeyên hunerî ji bo zarokan çêdike. Em derbasî berfireyên mijarê xwe bibin. Dubare silav temaşevanên Rojava TV mijareke pir girîng di rojevê de ye Rojavayê Kurdistanê piştî ku biryar ji aliyê hikûmeta Şamê ya demkî de derket got gereke her du nirxên bingehîn yê di sûtemeniyê de weke mazot û benzîn got jiyana Rojavayê Kurdistanê bi tevahî li ser her du madeyan e. Yanî her kes zane bê rewşa Rojavayê Kurdistanê çawa ye. Di gelek pêvajoyên zehmet e derbas bû weke êrîş, weke şer, weke dorpêç. Yanî ev jî hişt ku aboriya Rojavayê Kurdistanê ku zehmet bibe û jiyan tê de zehmet bibe. Berê li gorî nirxên ku hatibû diyarkirin pir baş bû. Li gor jenetoran, li gor ajokaran, li gor hemû tiştên ku li ser mazot û benzînê weke firneyan jî ku ev ya jiyana xelkê ye normal e yanî ku bi vî awayî ye. Lê piştî biryar derket nemaqûliyeta buhabûna bi 17 û 18 qatan ku li ser mazotê û benzînê bilind bû ev di nava çend rojan de ye li bajar û bajarokê Rojavayê Kurdistanê xwepêşandan têne lidarxistin, nerazîbûn, pertek û helwest têne derketin em ji aliyê gelên Rojavayê Kurdistanê hem ji aliyê kesên ku kar dikin jî dibêjin ew zehmetiyeke li ser me hatiye ferzkirin em vê jî qebûl nakin ji ber vê yekê xwepêşandan têne lidarxistin. Niha jî bi awayekî zindî ku xwepêşandan li bajarê Amûdê tê lidarxistin. Hevkara min Bêrîvan Qasim berê xwe dayî wê derê kam binerin bê atmosfêra xwepêşandanê bi çi awayî ye dembaş Bêrîvan qewet be. Xwepêşandan berdewam in li Rojavayê Kurdistanê, îro li Amûdê jî tê lidarxistin, niha tu jî bi xwe li wê derê ye, atmosfêra wê ji me re diyar bike, kerem bike Bêrîvan. Belê Aras, silav ji bo te û ji bo çi kesê ku wan hat van kêliyan de li me temaşe dike. Ji xwe îro careke din gelê bajarê Amûdê daketiye qadan. Bang û daxwaz dike li kesên berpirs ku êdî careke din em bêjin nirxê mazot û banzînê dakeve ji ber em dibînin. Belê bînerên me ji ber pirsgirêkên teknîkî ku dîmenê Bêrîvan çû hevalê me careke din pê re têkiliyan bikin da ku dîmen derkeve, dîmenên ku baweyekî zindî ji bajarê Amûdê xwepêşandan têne lidarxistin. Nerazîbûna xwe nîşan didin derbarî buhabûna Nirxên sûtemeniyê, nirxên her du madeyên bingehîn mazot û benzîn ku bi awayekî bilind bûye nemaqûliyet e. Ew biryara ji aliyê hikûmeta Şamê ya demkî ji xwe ev e yanî dema ku em dibêjin hikûmeta Şamê ya demkî em di vir de piçekî zelal bikin. Piştî mijara entegrasyonê em bêjin di aliyê enerjiyê de di aliyê sûtemeniyê de ji ber ku entegrasyon çêbûye di vî alî de Rasta rast hikûmeta Şamê biryar daye dibêje seranserî Sûriye gereke ev biryar were bicihkirin. Lê Rojavayê Kurdistanê taybetmendiyek wê heye. Li di tîfaqiya 29 Çileyê de yê ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê hikûmeta Şamê ya demkî de hate îmzekirin di wê tîfaqiyê de heye. Taybetmendiya Rojavayê Kurdistanê cuda ye ji ber ku rewşa elektrîkê, ji ber ku rewşên aborî, Lê Rojavayê Kurdistanê rastî gelek zehmetiyan, rastî gelê yanî şerê DAIŞ'ê hat, êrîşên dewleta Tirk bi balafiran, dema ku em bêjin stasyonên bingehîn ên elektrîkê ji aliyê dewleta Tirk hate hedefgirtin, niha ji xizmetê derketine. Yanî niha em behs bikin bajarên Rojavayê Kurdistanê bê elektrîk e. Jiyana wa li ser wa jenetoran e. Ew jenetor jî li ser mazotê ye. Dema ku mazot buha bibe, Ew. Em bêjin heqên empêran ên ku girêdayî jenetoran li ser gel jî ku bilind dibe. Ê rewşa gel niha di vî awayî de divê dema hesas de gamtê de derbas dibin, jiyaneke zehmet dikişînin. Ji ber vê yekê ev nerazîbûn û helwest derket. Dema em dibêjin nirxên mazotê bi vî awayî bilind dibe, bandorê dike. Niha jî em derin firneyan jî nirxên nan bilind kiriye, di aliyê jenetoran de, di aliyê erebeyan de, di gelek aliyan de. Yanî hemû tişt Rojavayê Kurdistanê li ser mazotê ye. Ji ber vê ev nerazîbûn derketiye jî. Niha jî rewşa Rojavayê Kurdistanê Ne ew rewşa ku ev 17 û 18 qat ku werin ser nirxên mazotê û benzînê. Derbarî vê nade ev helwest û bertek derketin. Ji ber vê yekê niha jî gelek hêvî hene ku ji biryarê were vegerandin. Herî dawî jî civîneke di navbera General Mazlûm Ebdê, Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk, Qesedê û her wiha Birêz Nûriddîn ku Ew jî bi xwe parêzgarê Hesekê ye li got civînek li dar xistin. Piştî ev nerazîbûn, piştî ev xwepêşandan got têne li dar xistin, tê de nîqaşon bûn gereke di demeke nêz de biryar derkeve lê veger got li biryarê were kirin êdî nirxên mazot û benzînê careke din dakeve û êdî jiyana gel li gorî niha, li gorî rewşa niha gereke vî awayî be. Heger di pêşerojê de hin guherîn çêbibe dibe ku nîqaşên niha bibin. Lê niha em di werzê havînê de ne, pileya germê jî bilind e. Ji ber vê yekê bê elektrîk nabe. Bawerim hevalên me dibêjin Bêrîvan hazir e. Bêrîvan em carek din vegerin cem te dikare berdewam bike kerem bike. Belê Aras, careke din dema te û hemû temaşevanan xweş be. Ji xwe aniha ez li bajarê Amûdê me ku li vê derê mîtîngek ji aliyê gelê bajarê Amûdê ve hatiye lidarxistin ji bo em bêjin şermezarkirina biryara sûtemeniyê mazot û banzînê ku ev em bêjin rêjeya banzîn û mazotê gelekî li herêma me kêm bûye hin gaziyan nemaye êdî em bêjin Pêwîstiyê gelek ajokaran, gelek cotkarên herêmê bi mazotê heye lê îro mazot tune taybet em behsa xwediyê firna jî bikin ku êdî gelek firne ji xizmetê hatine derxistin li nava bajarê Amûdê ji ber em bêjin nebûna mazotê xwe gel hevkarê min î kamîrevan jî ji wan hin dîmen bide xuyakirin ku anha gelê bajarê Amûdê li vê derê daketine. Daxwaz ji kesên berpirs dikin ku êdî bi erk û misyona xwe re min ji bo careke din li van em bêjin li van miletê hanê binerin ku careke din êdî ev biryar dakeve û careke din bikaribin bi milet re bibin alîkar. Aras ez rastirê anha dixwazim peyamekê jî werbigirim ger hevkarê min mir bibe alîkar. Dema we baş be îro daxwazê we çi ne? Wela daxwaza me em dixwazin mazotê daxînin, mazot gelkî buhayî te nas kir tadêl vî miletî bilkamil dike û em bi hêvî ne vê mazotê daxînin û tadel li muzarea tê û heta şebê tê tu dinere mazota xwe dike dolara tu dinere genim dike bi perê sûrî yanî ev jî muamera kir ser vê şebê ye. Hûn mazotê niha bi çi qasî dikirin? Mazotê ana bi 88 senta dikirin te fêm kir û em bi hêvî ne nû vê mazotê daxînin. Gelek spas bo te. Tu çi dixwazî bêje? Min ji xwe mişkile wek hevalê min got yanî kes nizane seera mazotê çi ye. Mazota me li cîkî bi dolarkî tê firotin, bi cîkî bi 88 senta tê firotin, li cîkî bi 750 û peyda nabe. Yanî gerek ev rêveberî û ev hikûmeta demkî vî miletî re zelal be. Çima rojê her du roja wê seera mazota me şikilek be. Berheqe hukuk hikûmetê bi ra qerarek nîzamî tesîrak sabit hebe, tesîrak mitemaşî bi wedayê vî miletî re. Yanî 75 ji litra mazotê re cerîmak ji vî miletê re cerîmak qetliamek. Em hêvî nik ji vê qerarata vegerin û tesîrê mazotê me sabit bin û tesîre ne bi rabin ne tesîre ne ev heya wela mazota hikûmetê ye û ev mazot as as seyara ye û ev nizam a çi ye. Ê xedemê gerek seerek wan hebe û wekî di tesîrê mazotê yek bin û pênc zêdî 50 sentî qetliamek ji vî miletê re û saeta ew xweş be. Gelek spas bo te. Ya bo çi dixwazi bêje îro daxwazê we çi ne ji bo sera mas em di weşana zindî de ne ya bo tenê peyameke kurt bide. Ez berdewam bim mamoste re ez ez pê re mana. Ya bo çi dixwazi bêje îro? Îro hûn hatine vê derê hûn dixwazin îro sera mazotê bibe çi xwast? Em dixwazin çiqasî erzan bi çêkibe heta veger sehrê berê bi kêmî 50 sentî zêdetir jî okê bê mura'a milet bike. Ji hemû tiştê nirxê nirxê wan bilind e. Ji muzari'a re heta ana mazotê xwe nestendin wexta mûsim e. Ev rizqê milet e. Îtîmada me derba din jî gotiye îtîmada dewletê û giştikî ser vê tiştî ye. Ser vê zîraetê ye. Ev niftaya û derîba gumrikê û evaya giştik dihêle ev tiştana giştik buha bibin. û milet feqîr e. Milet waridê. Ger si'ir wilo bimîne û rewşa milet ber bi ku ve biçe? Wilo bimîne xerab e. Tiştek bi ser nakeve. Bil'eks wê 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 wekê bê gelekî sinkayî di milet dir be. Milet rê tune bireve jî. Ew û tiştê tune birçîna bimire. Ino ne xema mesûla ye vaya tişkê din e. Dewletê di vê halê de ne fikir milet de ew jî tune. Ya hatî dewlet hatiye qûtê vê şirîkê qûtê wê giştikê bibe ji xwe re hinek mustefîd in ji vê tiştiyê vaya gelkî tu fêde yî. Gelek spas bo te. Ser çav. Belê Aras xwe bi vî awayî bû weke hevkarê min î kamîrevan jî ji wer da xuyakirin ger hin dîmenên din jî ji wer bide xuyakirin ku anha gel li vê derê daketiye qadan careke din daxwaz ji kesên berpirs dike ku êdî Sera mazotê dakeve ji xwe ez dixwazim peyameke din jî werbigirim. Ger hevkarê min mir bibe alîkar tu çi dixwaz bêj? Ez dixwazim mazot erzan bibe, nanê me erzan bibe. Em ti tawla naxwazin û ber min keyfa em naxwazin min bibin mesûl. Em mesûlê xwe dikin mesûl bera dake wek me bikin. Em mazotê bi 88 senta dikirin. Em ser seyara dişixulin zarok feqîr in, zarokê me feqîr in. Alem feqîr in, tewsîlen 20 hezara çû an ez ê 50 hezarî herim. Gi serê milet teqe. Em mesûlê xwe dikin çîk bera dake wek me bikin. Ya li ber min keyfê xwe ne ya şiqê herêk şiqa xistî bin xwe di diziyê de. Giş diziyê dikin. Ê dibê ez diziyê nakim derewa dike. Ez ji bajarê Amûdê im û ez diştexilim. Sewt û sûra va ez diştexilim. Ne ez fedî dikim ne tiştek. Em ti tawla naxwazin em dixwazin em bieyşin û ew. Em zarokê xwe bieyşînin. Her yek mesûl diziyayî mazotayî bê jêr malê belaş e. Bazînayî belaş, xazayî belaş, nanî jî belaş ye. Xalo îro hûn mazot û benzînê bi çi qasî dikirin? Ez bi 88 sinta dikirim. Do êvarî min dagirtî bi 88 sinta ji gaziya Hisênê Cimlê marûf di Amûdê de. Ez da evê dibê mazot daketî derewa dike. Ti ti mazot ji me re daneketî. Em eşetê dixwazin, em ti mesûla naxwazin. Em mesûl em bibin ser tawla ma tawla em naxwazin. Ev 14 15 sal em şehîda datînin. Em şer dikin. Em hemû tiştî dikin em dixwazin bes beledê me bi xêr bi. Em tişkî din naxwazin em naxwazin beledê me jî xerab bibe. Ev 15 sal em şehîda datînin jî em naxwazin yekî wek DAIŞ bê hukm ser me bibirin. Em qebûl nakin. Got îdare ma îdare qebûl bikin em qebûl nakin milet qebûl nakin. Ev qas şehîd me danîn ne bi derewayê. Spas bo te. Ser çavê min. Çi dixwaz bêj xalo tu çi dixwaz bêj peyameke kurt. Em tişkî dixwazin yanî ana wedayê mazotê û benzînê wan buha kirine wedayê meîşî mewad giş pêr buha dibin. Ev mewadê buha dibin milet feqîr e. Yanî amil wexta rojayî 30 hezarî be nikare mazota buha dibe mewad giş pêr buha dibe. Te nas kir ev alema hanê heta genim jî heta ana derasê jî el çolê ne sekinî ji ber mazotê. Taban ev giş menhec ev ya. Ev ne ji ber xeftê ev ya. Alem feqîr in bes tişkî naxwe jiyana xwe dixwazin dixwazin ew zarokê xwe bieyşin yanî. Roja wan 50 çi bike yanî. Ew dixwazin yanî. Ev wek ana gelek heba got lo ev ê li ber mukeyîfê xwe li ber malê xwe qesr û şiqê xwe de û li ber mukeyîfata de tenas kir. Ev mişkila keve ya miletê feqîr e tebeqa amilî yanî. Yanî ev ya divê daxin divê ev qerarê daxin. Divê wedayê meîşî alemê bi qeraratê xwe vegerin yanî. Xwe saeta te xweş. Gelek spas bo te. Belê Aras xwe bi vî awayî bû. Ev jî peyamên Xelkên bajarê Amûdê bûn daxwaz ji kesên peywendîdar û berpirs dikin ku êdî em bêjin nirxê mazotê û banzînê dakeve. Îro bandoreke pir mezin li milet hatiye kirin. Êdî em bêjin çi cotkar bin, çi xwediyê firna be, kesê ku êdî erebak wehey pêdiviyên xwe û jiyana xwe rojane pê berdewam dikin. Ji xwe heta anha jî li nava hin gaziyan biborî mazot bi 88 sentî Tê firotin ev ya jî bandoreke pir mezin li herêmê tê kirin. Îro ji kesên berpirs jî tê xwestin ku dakeve qadan û em bêjin di riya hevpeyvînekê re ji milet re bide xuyakirin bê êdî sedem çi ye ku êdî nirxê mazotê çima wilo biha bûye. Berê Aras xwe anha jî mîtîng bi vî awayî bû ji xwe Ev jî em bêjin atmosfera çalakiyê ye ji xwe. Em jî li bende kesên berpirs in ku êdî demeke nêz de biryarekê derxin û nirxê mazotê dakeve. Belê Bêrîvan zor spas ji bo te got atmosfera xwepêşandana Gulbajarê Amûdê derbarî buhabûna nirxên mazot û benzînê ku bilind bûye helwestê xwe di riya kanala Rojava TV re dan. Belê bînerên me ji xwe bajarê Hesekê jî mê behs bikin. Bajarê Hesekê ev serê sê rojan e ku elektrîk tune ye. Her kes zane ku bajarê Hesekê bê av bû ev ji 2019 de dema êrîşa dewleta Tirk a dagirker li ser bajarên Serê Kaniyê di encamê de stasyona Elok hate girtin ji 2019 heta îro 2026 bê av e. Lê niha jî ser avê de jî bê elektrîk e. Ji ber ku jenetorên ku kehrebeyê didin malbatên bajarên Hesekê ku bê mazot in. Li gorî agahiyên ku me wergirtin ku hin mazot giyan benzînxaniyan da ku li xwediyê jenetoran bela bikin êdî karibin elektrîkê bidin bajarên Hesekê. Lê hin narazîbûn jî derketine ji ber ku ew demijmêr ango saetên ku digên wan malbatan kêm in, pir kêm in. Yanî heger em behs bikin di Serê heşt saeta de çar saet digihêjin wan. Heger ji xwe yê 16 berê hebûn ew jî kêm e. Kêm didin wan ji ber vê yekê nerazîbûn ji aliyê bêjin gelên bajarê Hesekê de derket ku bê elektrîk nabe. Niha jî werzê havînê ye pileya germê zêdî çillî ye bi vî rengî nabe. Hem buhabûne hem Peyde jî nabe yanî ev jî pirsgirêkeke bi ser buhabûnê de got peyde nabe mazot li hin benzînxaneyan yan bêjin benzînxaneyên li Rojavayê Kurdistanê ev jî dema ku me pirsî çima mazot tune ye çima jî bersiv Ji ber mijara entegresyonê ye, ji ber mazot niha hin ew meselê betrolê ku destê hikûmeta Şamê ya demkî de çêbûye piştî mijara entegresyonê mazot buha bûye û kêm digihêje Rojavayê Kurdistanê. Gelê Rojavayê Kurdistanê dibêjin hikûmeta Şamê ya demkî şerê me dikin bi vî rengî. Niha ji berê xwe bidin bajarê Hesekê da ku em agahiyan werbigirin derbarî hem buhabûna benzîn û mazotê hem jî nepeydabûn û di aliyekî din de jî ku jenetor li wê derê kêm kar dikin ji ber tinebûna mazotê. Derbarê vê mijarê de niha zê bi awayekî zindî berê xwe bidim hevkara min Rolyana Ehmed ku tevlî min dibe dem baş Rolyana qewet be. Yanî rewşa dawî ya Hesekê piştî buhabûna mazot û benzînê jenetor yanî em bêjin ji xizmetê derketine helwestên gel çi ne niha Rewşa Hesekê bi vî awayî bi çi rengî ye? Di me re parve bike kerem bike Rolyana. Belê Aras dema te û tevayî bînerên Rojava TV baş be wek danîn ser ziman yanî bi bilindbûna germahiya havînê re yanî niha Pileyê germahiyê yanî gelekî bilind e. Bi taybet li bajarê Hesekê yanî wek tê zanîn pirsgirêka ku li bajarê Hesekê ku ewqas sal de yanî tê re derbas dibe him avê wê nîne û ev dema dawiyê jî yanî kehrebe jî serqut bûye. Yanî rewşa gel gelekî aloz e yanî gelekî zehmet e ji ber yanî bi kêmbûna mazotê gel di gelek warên jiyanê de rastî gelek zehmetiyan tê. Rastî gelek astengiyan tê. Bi taybet wek tê zanîn yanî piştî bilindbûna nirxê mazûtê her wiha ev bû pênc roj yanî mazût yanî gelekî zehmet peyda dibe. Ev yek dibe sedema ku gelek cihên kar, pêşesazî her wiha jenatorên ku kehrebe didin gel qut bibin ji kar werin rawestandin yanî bi taybet yanî peyamê gelê bajarê Hesekê û tevayî bajarên Rojavayê Kurdistanê bi taybet bajarê Hesekê yanî yanî gelê bajarê Hesekê di gelek pirsgirêkên jiyanî de jiyan dikin him yanî av nîne him kehrebe ev dema dawiyê ser wan qut bûye yanî di vê germahiyê de û di vê germahiya ewqas bilind de hîna kehrebe jî nîne. Yanî rewş rewşa gelek yanî rewşa gel vê awayî gelekî zehmet bûye. Bi taybet yanî peyamê gel di van rojan de di van rojên ewqas zehmet de yanî bi kêmbûna mazotê her wiha kehrebe ser wan qut bûye. Bi taybet ez dixwazim bal bikişînim dema dibe êvar duh yanî min bazarê bajarê Hesekê geriya min dît yanî rastî bajar hemî tarî ye yanî gelek dukanên ku. Xelk tê de kar dikin, debara jiyana xwe dike, hatine rawestandin yanî yanî nirxê bihabûna embêran her wiha rawestandina jenatoran jî vê rengî bû yanî ev bûye sedema ku gel yanî di vê germahiya heyî de nikaribe kar bike, nikaribe debara jiyana xwe bike. Bi taybet yanî peyamê gel vê rengî ye dibêjin yanî axa petrolê Xwediyên wê bê petrol in, bê mazot in yanî li vê derê kaziyên bajarê Hesekê bi taybet me nêrîna wan jî girt yanî me dan xuyakirin yanî pir zehmet pir kêm gel tên dikirin yanî mazotê jî ew jî ji ber neçarî yanî bi taybet wek tê zanîn yanî ew qas jenator her wiha cihê ku kehrebe yanî derdikefe pir zehmet kar dikin. Her wiha gelek ji jê rawestiyane ji ber kêmbûna mazotê û bihabûna nirxê mazotê û gelek zehmet mazot peyda dibe. Bi taybet yanî wek tê zanîn di çarçoveya van rojan de bi taybet duh kehrebe nîn bû. Berî vê bi du roja kehrebe li vê derê nîn bû. Yanî bajar di rewşekî vê rengî de ye, gel rewşekî vê rengî de ye. Tevî zor û zehmetiyan de yanî me destpêkê anî ser ziman yanî wek tê zanîn av jî nîne û li kêlekê jî kehrebe jî niha nemaye. Yanî gelekî zehmet e rewşa gel. Ji bo vê yekê rasterast gel peyama wan ew e yanî banga xwe dikin ji tevayî nûnerên Rojavayê Kurdistanê her wiha aliyên peywendîdar û hikûmeta demkî a Sûriyê ku ev rewşa heyî were çareserkirin, daxuyaniyeke were dayîn yanî ji bo vê rewşa gel yanî bi taybet yanî wek tê zanîn me destpêkê de anî ser ziman pileya germahiya zêde bûye sedema yanî Gelek kes jî bikefin yanî nexweş bikefin ji vê germahiyê yanî li kêlekê kehrebe nîne, li kêlekê av nîne û niha rewşa gel vê awayî yanî ger ev rewş wisa berdewam bike rewşa gel gelekî zehmet e yanî wê ji vê germahiyê û kêmbûna yanî mazotê her wiha yanî kehrebe û av yanî gel rastî nexweşiyan were zarok nikarin vê germahiyê vê rengî tehemûl bikin bi taybet yanî kehrebe û mazot yanî ne tenê yanî amûreke Ew pêdiviya jiyanê ya herî sereke ye yanî nan cê çêdibin, pêşesazî ser kar dikin, kehrebe bi taybet wek tê zanîn yanî li vê derê û tevayî bajarên Rojavayê Kurdistanê alternatîfa yanî enerjiya rokê taqa şemsiyê heye. Lê li hemû malbetan hemû gel nikare vê taqa yanî ev enerjiya rokê bikire yanî hem yanî him milê wan ê madî yanî gelê Rojavayê Kurdistanê asta wan ê wisa Dewlemendiya ew qas ne zêde ye yanî ji bo vê yekê rasterast gel vê yekê dide xuyakirin. Pêwîst e ev pirsgirêka kehrebê zûtirîn dem de were çareserkirin yanî ew qas salên têkoşînê ku gel tê kuşiyaye yanî rasterast yanî ev aloziya ku niha em dibînin yanî rewşa gel vê rengî ye bi me dide xuyakirin salên 2011 hîna niha jê xirabtir bûye rastî yanî ev rewş vê rengî were Berdewamkirin wê gelek kargeh, her wiha pêşesazî, her wiha jiyan were rawestandin. Ji ber mazot, kehrebe, av, evane bingehên jiyanê ne, pêdiviyên jiyanê ne. Ger ev nebin wê jiyan were rawestandin yanî. Ji bo vê yekê bi taybet yanî banga gelê bajarê Hesekê û tevayî bajarên dîtir yê Rojavayê Kurdistanê ku Nûnerên Rojavayê Kurdistanê, Hikûmeta Demkî a Sûriyê xwedî li vê gelê derkeve û vê rewşa heyî, vê aloziya heyî bide rawestandin û çareseriyekî ji vê gelê re were dayîn. Yanî rastî tu şev binêrê bajar hemî tarî ye. Di her wiha di rojane de di germahiya rojane de dinya gelekî germ e. Gel nikarê derkefê. Dikan venabin. Dikanên ku xelk jê pêdiviyên xwe dikirin venabin ji ber kehrebe nîne yanî. Rewşa heyî vê rengî ye. Belê Roryana zor spas got agahiyên dawî derbarî rewşa Hesekê piştî bilindbûna nirxên her du madeyên bingehîn mazot û benzîn got niha jî bê elektrîk in. Hêviya me ew e ku ev rewş û pirsgirêk çareser bibe. Em ji wek kanala Rojava TV bernameya Şopîner yanî van helwestan rewşên dawî li bajar û bajarokê Rojavayê Kurdistanê em derdixin pêş. Zor spas ji bo te Rolyana Ehmed hevkara min. Bawayek zindî ji bajarê Hesekê tevlîn bû. Belê bînerên me em derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de yek ji destkeftiyên şoreşa 19 Tîrmehê ango şoreşa Rojavayê Kurdistanê dema ku Karên destan ango çi arzuyên jinan hebin derkevin. pêş derkevin meriyetê. Yanî heger em behs bikin berî şoreşê û piştî şoreşê gelek derfetê jinan hebûn ema ew derfetê vekirî tune bûn. Niha jî dema ku piştî şoreşa 19 Tîrmehê ango şoreşa Rojavayê Kurdistanê yanî sazî, tevger, rêxistin, meclisên jinan ku hatin çêkirin ew qas derfet dane jinan da ku pêşketineke çêbibe. Herî em behsa îro ku mijareke ku derdikeve holê car caran ew mijar jî yan ango bêjin tiştekî baş, tiştekî erênî ew karê destan ê jinan e. Weke mewhîbe ango arzûye jê dibêjin ew derdikeve pêş herdem jî pêşangeh têne lidarxistin û tê de ew jinên ku karên desta dikin diriya pêşangeheke wan karên xwe nî destan pêşkêşî gel dikin ên ku serdana wê pêşangehê dikin. Gelek karên destan ku ên girêdayî jinan ku têne hazirkirin di wê pêşangehê de weke cila, weke alavên ku têne çêkirin, weke gelek kesên ku heskerên van rengê ku karê desta ku tê çêkirin. Herdem karê desta cudabûnek wê ji Tiştê go kargeh çêdikin ango em bêjin memel çêdikin ango tiştin dij hazir çêdibin. Karên destan pîroz e ji ber çandeke ku kedeke dwî ew alav em bêjin ew em bêjin amûrê go çêkiriye tebek tê dîtiye, kedek tê dîtiye wê jinê ta go hazir kiriye, ta go amade kiriye ji bo lo pê kêfxweş e. Heta jî ew rengê xweşikbûyînê tê de diyar e ji ber ku karê destan e. Herdem karê destan ew xweşikbûyînek wê heye, ew rengek wênî cuda heye ku dide em bêjin derdikeve meriyetê, pêşkêş dike. Gel jî bi xwe kêfxweş e bi vî rengî. Yanî dema ku pêşangeheke tê lidarxistin, pêşangeh bi taybet em bêjin karên destan rasta rast ku jin berê xwe didin wê pêşangehê da ku binin ew karê destan çi hatiye hazirkirin. Ji ber vê yekê bi sponseriya Meclisa Jin a Sûriyeyê ku pêşangehekê li dar dixe. Ew pêşangeh ku çi jinên ku li bajarê Qamişlo bi taybet ku wê pêşangeh tê li darxistin, ji xwe îro roja yekemîn e ji pêşangehê ku bi taybet li navenda Mihemed Şêxo ya dikeve rojavayê bajarê Qamişlo ku li wê derê pêşangeh hate destpêkirin îro wê li ser du rojan dom bike ji bo ku her kes karibe berê xwe bide vê pêşangehê û êdî bişopîne bê karên destan li wê derê bi çi awayî ye û çawa hatine hazirkirin. Berî niha jî gelek pêşangehê bi rengê karên destan ên jinan bi taybet ku hatine hazirkirin. Yê gelek deng vedane ji ber ku bi rengekî gelekî xweşik dihate hazirkirin. Ew karên destan pir pîroz bûn, pir xweşik bûn, pir wilo balkêş bûn ji ber ku bi ew rengê desta çêbûye nikare ku tu kargeheke karibe wê bi rengî wê eynî wê rengê çêke. Tu carî karê destan û kargeh nabin wek hevdu ji ber ew karê destanê bi destê xwe çêkiriye taybetmendiyek daye wê amûra ku çêkiriye û êdî hazir kiriye û dixwaze pêşkêşî em bêjin gel bike. Gel jî bi jinên xwe jin bi taybet em behs bikin ku berê xwe didin pêşangehê da ku binerin ev çi hatiye hazirkirin. Ev çi rengên ku bi karê destan bi kedeke pîroz hatiye çêkirin lê temaşe dikin û êdî hinek li wê derê dema ku kêfa wan hez dikin ji wan amûra êdî ji xwe re dikirin di riya vê pêşangeha ku tê li darxistin. Niha jî derbarê vê mijarê de bi awayekî zindî hevkara min Novîn Elî tevlî min dibe. Dembaş Novîn qewet be pêşangehek tê li darxistin bi sponseriya Meclisa Jinan a Sûriyeyê. Atmosfera wê dijmer diyar bike bi çi awayî ye, bernameya wê çawa bûye, yanî jinên ku tevlî vê pêşangehê bûne kî ne, çi karê desta hatiye hazirkirin? Belê Aras, silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Ez niha li bajarê Qamişlo me pêşangehek di bin çavdêriya Meclisa Jinên Sûriyeyê bi hevkariya Koma Projeyên Biçûk a Hunera Destan yên Jin li navenda Mihemed Şêxo ya bajarê Qamişlo hatiye lidarxistin. Di pêşangehê de bi. Beşdaran amade bûne. Pêşengeh jî li ser du rojan wê berdewam bike. Pêşengeh Pêşengeh ji saet nehê sibeha ta yekê nîvro deriyê xwe vedike û ji danê esra jî ji saet çarê esra heya heştê êvara deriyê xwe vedike. 20 beşdar di vê pêşengehê de cihê xwe girtine jî. Gelek hunerên destan ji aliyê jinan ve bi ked û xweydana wanî pîroz hatine çêkirin. Bi taybetî kevneşopiyên kurdî ji aliyê cil û bergên kurdî ve amûr û berhemên hineyên kurdî kesekî ku hunera desta ji tiştekî ku bê avêtin jê tiştan diafirîne hatiye çêkirin. Di vê pêşengehê de jî armanc ew e ku hilbirandinên jinan di milê aborî û civakî de pêş bixin jî. Niha jî di derbarê pêşengehê de ji bo ku em hîn bêhtir hûrguliyan û agahiyan nas bikin niha jî ji komîta amadekar birêz Semîra Şiwêş li gel min e. Merheba tu bi xêr hatî. Sale xêra Xwedê li te bê tu sax bi Rebbî. Belê eger tu karibê hîn bêhtir hûrguliyan di derbarê pêşengehê de ji me re bidê nasîn armanca we ji vê pêşengehê çi ye? Grûbê menî meşariya sexîra şarikî yê Meclis el-Mer'a ew me'red çêkirine û em muşarikînê ê me'redê em dor 20 jinên hene bi amar muxtelîfê yanî biçûk hene û mezin hene û her yek wek dibêje bi mihna û şixulê destê wê ye û hedefa me jî ji wê grûbê hedefa me temkîn el-mer'a ye û de'ma mer'a em vê jinê bide'mînin çi mewhîbe li ba be Gem piçkî musaeda wê bikin hem musaedak madî yê jê re gê musaeda eyla xwe bike û li mala xwe be û şixulkî bike. Yanî û ê grûbê me de 120 jin hene bes her yek em wa şecayne her carê hinek mewhîbake dielime û em daymen wa deribînin em wa şecaynin em ji wan re carna ê gem karime hinek mewad em ji wan diqedimînin û ê ê ew li halê xwe yanî çîk dike dewre jî hene em îstiqbala Ey jin gihebe yanî îndîman bibe li grûbê me jî em ê dewra ji war vekin ê morîka bi ê kroşê bi ê konkrêt bi em cahiz in ji war e û me'ereda me jî ser du roja ye me dera sebtê û li ehed du roja ye û em kêfxweş in yanî pev re giş em înşaellah em wek bi spasiya we dikin. Berhemên ku hatine pêşkêşkirin di nava pêşengehê de gelek terkîza wan li ser çi ye? Terkîza wan a ana êm em em wek ê seretanê bi ê çî bi mubaderatê me ê me ede ev mearid heye. Yanî em giş alî hev dikin. Yanî em gem musaede hev dikin gem alî va va şexsa bikin û dorê jî ev şixulê destê wa jî em alî wa dikin em ciwar wa tewirînin wa dinemînin heya kar bikin. Belê gelek spas dikim birêz Semîra Şwêş tu îro beşdarî bernama min Şawîş belê gelek spas. Saeta we xweş û sax bi Rebî ehle û sehle we me'reda me. Ehlen. Ji xwe Aras di nava pêşengehê de jî wê di danê esra de wekî pêşbirkekê ji kesên ku di pêşengehê de beşdar bûne we bê lidarxistin û di dawiyê de jî wê diyarî li her beşdarekî bê belavkirin. Hevkara min Novîn Elî ku ji bajarê Qamşlo bi taybet ji navenda Mihemed Şêxo pêşangeha karên destan ê jinan ku tê li dar xistin. Agahiyên herî dawî te bi me re parve kir. Zor spas Novîn. Belê bînerê me derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de ku piştî em bêjin sala xwendinê ya 2025 û 2026an bi dawî dibe, ev di nava çend salan de dema ku dibe werzê havînî perwerdeyên zarokan têne lidarxistin. Ev ya cihê kêfxweşiyê ye ku îro dema ku perwerdeyên zarokan bi vî rengê hunerî Heger şano be, heger dîlan bin, heger muzîk be, gelek karê destan be, gelek awayên ku zarok pê mijûl dibin. Armancê çi ye ji bo gel dûrî ci tiştê xerab dibin, dûrî cihên xerab bin, ev ya em bêjin karên herî pîroz e dema ku piştî ku dibistan bi dawî dibe, ev zarok derbasî van perwerdeya dibin. Ez behsa tevgera Hîlala Zêrîn dikim. Tevgera Hîlala Zêrîn li bajarê Hesekê dest bi perwerdeyekê bike, ew perwerde jî ji bo zarokan, ji bo xwendekaran piştî ku dibistan êdî bi dawî dibe, ew perwerde têne hazirkirin. Mamosteyên wan perwerdeyan jî tên hazirkirin, dema mamosteyê şano bin, mozîk be, mamosteyên dîlanê bin, çi ku zarok jê hez dikin, ku xwendekar jê hez dikin tê hazirkirin û li wê derê hem dibe weke şahî, dibe weke em bêjin ku tê pêşkêşkirin ji bo gelên ku li navendên ku têne hazirkirin. Yanî di dawiyê de jî ew şano dema ku li ser perwerde tê çêkirin, di encamê de şanoyek jî tê pêşkêşkirin, ew xwendekar tê de xwe dibînin, asta xwe dibînin, pê mijûl dibin û pêşketinê di xwe de çêdikin, ango di mozîkê de be, di gelek beşên ku gereke xwendekar perwerdeya xwe tê de bibîne. Her havîn Tevgera Hîlala Zêrîn bi vî rengî radibe li Rojavayê Kurdistanê da ku pêşketinê di xwendekaran de çêke, di ew em bêjin di aliyê hişmendiya ku zarok de çawa paqij be, di riyeke baş de dirust de ku derbas be, ev jî gaveke pir erênî ye, girîng e ku malbatên xwendekaran bi xwe kêfxweş in dema ku zarokê xwe dişînin perwerdeyên bi vî rengî, bi taybet di dema betlaneyê de, ez behsa wirzê havînî dikim ji ber ku perwerde tê sekinandin, betlaneye ji bo xwendekarên di hundirê dibistanan de dixwînin, rasterast derbasî va perwerdeya dibin, derfeteke pir baş e ku ev xwendekar êdî asta xwe di van perwerdeyên girîng de dibînin. Yanî heta hezkirin, di aliyê hezkirinê de jî hezkirina amû, hezkirina beşên hunerî, hezkirina beşên perwerdehiyê ku tê de dibînin, rasterast berê xwe didin wan navendan, navê wan qeyd dikin, wan kom dikin, êdî wan xwendekaran perwerde dikin û di encamê de tiştin baş ji wa zaroka de derdikevin. Hêdî hêdî her sal jî pêşketina di wa zaroka de çêdibin, di havînan de dema ku dibe sala din jî berdewam dikin. Mînak em bêjin sala borî de di şano de grûpek hat avakirin, îsal perwerdeya xwe berdewam dikin di asteke bilind de. Yanî di vî alî de pêşketineke çiqa mezin di zaroka de çêdibe. Her za yanî di civakê de gelek tiştê xerab hene ku xwendekar pê bandor dibin. Lê dema ku derbasî va perwerdeyên baş û durist dibin, xwendekar êdî di riya rast de dimeşin. Di vî alî de malbat jî rehet e ku xwend zarokên wan li ku derê ne, bi çi rengî têne perwerdekirin, bi çi rengî çiqasî kêfxweşiya xwe diyar dikin derbarî va perwerdeyên girîng ji bo xwendekarên ku dibistana xwe bi dawî kirin, dibistanek salek ji kedê, salek ji xwendinê, salek ji perwerdehiyê ana derbasî van perwerdeyên ku tê de xwe dibînin, tê de asta xwe dibînin. Êdî di wir de perwerde dibînin hem jî pêşketinê di xwe de çêdikin da ku karibin hem di civakê bi xwe de jî pêşketinê çêkin. Niha îro em dibînin di aliyên hunerî de, di aliyê şano de, di aliyê muzîka de, di aliyê dîlanan de, di gelek aliyên beşên em ê bêjin terfîhî jê re dibêjin. Ev beş dema ku ev têne hazir kirin kêfxweşî dikeve dilê wan xwendekaran de. Derbarî vê mijarê de Rêveberiya Tevgera Hîlala Zêrîn Bêrîvan Hisên niha bi awayekî zindî bi min re ye. Dem baş mamoste Bêrîvan zor spas te dema xwe veqetand û tu tevlî bernameya me bû. Bele serçavê min dem baş we jî re. Belê zor spas. Mamoste Bêrîvan hûn ê dest perwerdeyeke havînî ya ji bo xwendekaran bikin. Tu dikare behsa vê perwerdeyê bike, beşê got hundirê wê de, dema wê çiqas e, xwendekar ango malbatên gozarê xwe bişînin di kîja temenê de gerek bişînin. Tu dikare hin tefasîla ji me re bêje kerem bike. Jixwe ji bo beşê me zaroka li cem me di havînî de em jixwe seyarê me hene wan dibin û tînin. Beşê li cem me hene beşê şano heye, beşê mozîkê heye, beşê govendê heye, beşê erbanê heye, tembûr heye, gîtar heye. Hemû derfetê em hewl didin em bidin van zarokan ji bo di dema havînî de Fêrî tembûrê bibin, gîtarê bibin, govendê, şanoyê. Him ji xwe de dimnî havînî jî de mehrecanatê me zaroka hene tevlî dibin. Niha berî demakê tevlî mehrecana şano bûn zarokê me. Niha em hazirtiyê jî dikin ji bo festîvala. Meha niha a zarokan. Mamoste Berîvan temenê wan çiqas e? Emrê wan xwendekaran ango zarokan emrê wan çiqas e? Ji xwe temenê wan zaroka ji heft salî ceme hene heya 15 salî. Baş e, yanî em bêjin çiqasî pêşketin di va zaroka de çêdibe dema ku hûn va perwerdeyan çêdikin? Çiqasî kêfxweşî dikeve dilê wa de? Ji xwe ji bo birovatê wan, birovatê wan rojane dibin, mamostê wan piranî gelkî ser wan kar dike, him ew jî te'eb in, him mamoste jî kedekê bi wan re datîne. Ew jî pir kêfxweş dibin dema tevlî mehrecana dibin, tevlî festîvalê xwe dibin, him hunera xwe derdixin, him zarok bi hunera xwe jî tên naskirin û pir kêfxweş dibin dema hunera xwe derdixin ji dervî em bêjin yanî zarokêk din kom dibin. Ew jî êg lê dineri temaşe dike, ew jî pir kêfxweş dibe, him him endam zêde jî dibin wilo. Zarok pir zêde dibin yanî. Belê. Mamoste Berîvan yanî dema vê perwerdeyê çiqas e? Dema perwerdê de em bêjin perwerda wan vekirî. Niha em bêjin ji bo em hazirtiya şanokê bikin, tabî zarok in, biçûk in, zû nagirin, em bêjin derfeta mehek, meh û nîvek niha heya şanokê hazir dikin. Ê temenê biçûçik em bêjin ji heft salî heya Neh salî, deh salî, ev temenê wan biçûk in. Ema bêjin temenê wan î ji 11 salî û heya 18 salî jî cem e hene, ew bêtir zû digirin, bêtir pêş dikevin. Him ji xwe şanowê me jî em bêjin li ser dema niha ye. Yanî zarok em bêjin ji bo lîstokê gi bilîzin di şano de, bêjin ji bo derewa nekin, ser paqijiyê yê piranî. Piranî zarok çiqas ji hevalê xwe hez bikin, niha mamosteyê wan wilo wilo ser kar dikin. Belê mamoste Bêrîvan, yanî rast e ez yanî kêfxweşiya min ez ê bi xwe bêjim weke kes ez dibînim pir girîng e dema ku zarok di havînî de dûrî tiştê nebaş dikevin. Yanî di riya va perwerdeyan de hûn çiqa va zarokan fêr dikin, hûn dûrî tiştê nebaş dibin, yanî civakin carna tiştên xirab derdikevin. Ji xwe belê rast e, berê em jî zanin û em dixwazin zarokê me fêrî hunera xwe bibin, fêrî zimanê xwe bibin îro ro nas bikin, li ser xwe kar bikin. Niha birovatêk zarok dikin, em pêşkêşî wan dikin, hûn îro ro hûn şano erd dikin, hûn zimanê xwe erd dikin, hûn pêşkêş dikin, hûn ser xwe biteebin, li derdora xwe re bêjin. Heta zarok ji hev re dibêjin dema hevalê hev in, bi haretê dilîzin dibêjin em dirin şano, hûn jî ka werin. Bêtir zarok bêtirî me kom dikin. Bêtirî me kom dikin ji ber derdora xwe dina rind dibêjin. Yanî zarok bi hev yanî dibêjin bi hev girêdayî ne. Gava dibêje ez çûm şano îro min erd kir, ez çûm Qamişlê, ez çûm Dêrikê, ez çûm Rimêlan pêşkêş dikin şanoyê xwe him him milet wilo kom dibe. Îro ro dibê yanî em jî van zarokana fêrî her tiştî bikin. Him ji govenda xwe bin, him ji şanowa xwe bin, ji bo zimanê xwe winda nekin. Belê mamoste Bêrîvan yanî ev perwerde gereke were li darxistin sîstemên wê hene. Yanî hûn zehmetiyan dikişînin îhtiyacê we bi çi hene da ku ev perwerde bêhtir bi ser kevin? Ji xwe em bêjin yanî destpêkê zehmetiyê me pir hebûn. Te dît dema erebe tune bûn. Ama çiqas zehmetî derbas bûn jî li gorî wê jî em kar dikin yanî. Li gorî zehmetbûna, li gorî em bêjin dema niha di mazot tune ye, em bêjin erebê xwe em bi wan tînin jî çiqas zehmetiyê me hebin jî em naxwazin zarok dûrî çanda xwe kevin. Yanî em gelekî ser kar dikin. Baş e. Zarokê we hejmara wan nêzî çiqas e teqrîben birêz Bêrîvan? Ji xwe em bêjin koma me muzîkê heye ji 25 zaroka hene. Komê me şano hene ê zaroka heşt in. Ê temenê wan em bêjin eşbal em bêjin deh 11 heb hene. Ê me komê ê me mezina jî hene ji xwe. Em bêjin ewana temenê wan pir mezin in. Komê me govendê jî hene ji 12 kesan e. Him zarok in jî him mezin in jî. Belê keda we pîroz e, serkeftinê ji we re dixwazim. Zor spas ji bo te. Rêveberiya Tevgera Hîlala Zêrîn birêz Bêrîvan Hisên gotibû mêvana bernameya me. Zor spas ji bo te. Destê we jî sax be, spas ji bo we jî û keda we jî. Belê zor spas. Belê bînerên me bi vî rengê em digihêjin dawiya xeleka xwe ya bernameya şopîner. Mijarên girîng di rojevê de me bi we re parve kir. Gelek spas we me temaşe kir heta xelekeke din her şad û bextewar bin.